Serokwezîrên Tirkiyê Ehmed Dawudoglu tekez kir ku 20 koçberên Sûrî hatine vegerandin ji Ewropayê beramber 130 koçberên dî ku hatine şandin ji bo mafê penaberiyê li welatên Yekîtiya Ewropa wergirin. Ew jî li gor rêkeftina rêkxistina tevgera koçberên riya Tirkiye û Ewropa û her wiha tekez jî kir ku welatê wî hemû karînên xwe kirine ji bo ku ji birayên xwe koçber yên Sûriyê re diyar bikin kîjan riya koçberiyê ya rast e eger bixwazin koçberî Ewropayê bibin. Tê zanîn ku Tirkiye rêkeftinek adara derbasbûyî li gel Yekîtiya Ewropa îmze kiribû li ser vegerandina penaberên aborî yên Ewropayê ji bo welatê Tirkiye. Di beramber de wê Tirkiye penaberên Sûriyê bişîne Ewropa ji bo li wir bibin neştecî. Li gor wê rêkeftinê Tirkiye hin peyman ji Yekîtiya Ewropa wergirtin bi alîkariyeke aborî bêhtir ku digihê 3 milyar euro, serbarî heman perê ku pêştir li ser rêkeftibûn. Di heman mijarê de polîsê welatê Denîmarkê ragihand ku ji heyva 12 ya borî ve 46 koçber di trênan de girtine ku hewl didan bigihên welatê Swêd û balkişandin ser wê yekê ku bêhtiriya wan koçberan daxwaza penaberiyê kiribûn. Her wiha berpirsekî polîsê Denîmarkê ragihandibû ku riya jêrzemîn an ku tonela trênan ya ku koçer bi kar tînin ji bo bigihên Swêdê gelek metirsîdar e û ji ber wê yekê aliyên pêwendîdar li ser pira Orsîn di amarên taybet danîbûn ji bo polîs bên agadarkirin eger guman hebe ku koçberek di wê tonelê re bigihê Swêdê. Hêjayî gotinê ye ku welatê Swêdê ji meha 11 dest pê kiribû bi proseyên çavdêriya sînor û armanc ji wê yekê rêgirî li pêş pêla penaberan û daxwaz ji Komîta Ewropayê kiribûn ku rê bide wan ku dema çavdêriyê dirêjtir bikin ku ew çavdêrî li gor yasayên Yekîtiya Ewropa di heyva heftan de bi dawî tê eger erênî li ser dirêjkirina dema çavdêriyê wernegirin. Şêrîn Kîlo Ark.